Mala bavê şikrê zarê zîqa Xwedê kulekê mexîte mala va Romya guleka lê dabû li bejn û bala bavê şikrê zarê zîqa min nezanê Xwedê zanî birîna wî kurî xedar e xwîna sor û narincî jê dibarî Belê wezê neketîme bi heyra kuştina egîdan û xweşmêra wezê ketîme bi heyra wê heyrê. Xwedê zane cotê xanima nava koma xulama da ji xwe ra kozik û melûl mayî. Lo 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 loy kurd nalî. Lo lo hawar delal hawar delal hawar delal bê tu delalî berxoy. Ebru biharam le wele le wele dîsa biharam le wele wey zalim. Ebru biharam le wele le wele dîsa biharam le wele wey zalim. Baranek barî bi le wele le wele. Bernama ku bajar û mirov li îro mêvanê Cilemêrgê ye. Cilemêrgê de em ê bibine mêvanê ku herêma Geliyê Qewalê li Lêwîna Jorê li gundê Balekayê. Gundê Baleka ku bi deşt û zozanên xwe bin pêşa çiyayê Qatoyê, li ber ku xweza xwe, ber bi ku mêvandariya xwe li xêliyeke şîn li ser dilê gundê Baleka ye. Em ê niha gav bi gav ber bi ku Balekayê herin, binêrin ku ser jiyanê bin wê xêliya şîn de ji çi derkeve rastî. Belê li gundê Balekayê em du roj e mêvanê Mamê Hesen in. Mamê Hesenê jî li ber jiyana xwe, li ber gundê xwe yê tiştê xweş bo me pave bike lê ya ku ez serî de bibêjim Mêvandariya wan jî ku şiba xweza vê derê ye. Xweza ça ku xwiyê şînayeke bê dawî be, mêvandariya wan jî li dilekî germ û rûkeniyeke bê dawî ye. Em ê niha Mamê Hesen pirsin, ew ê ser gundê xwe, ser jiyana xwe û li ser xwezayê ka bo me çi parve bike. Mamê Hesen merheba. Merheba, merheba, gelek sax bî, spas dikem. Hîn jî gelek bi xêr hatin. Gelek sax bi xêr dar bin. Em gelek pê keyfxweş bîn ku hûn bîne mêvandarê me. Em ji kêfxweş bûn bi nasiya we. Gelek sax bî. Em gelek pê keyfxweş bin. Hûn gelek bi xêr hatin ser çava hatin. Sax bî spas dikim. Mame Hesen ez ê ji gundê te te pirsim. Kerem ke. Li gundê te ber ku xweza wê ber bi ku çiqayî dûrê Cilemêrgê be jî lê jiyaneke cida li vê derê dijîn. Ew cidaya we jî û pîroza we Hûn çiqa ku dûrê bajêr bin jî, çiqa ku derfetê we kurt û kêm bin jî, ew ciheke rûkeniya we kêm nabe. Tu evê rûkeniya xwe, evê jiyana xwe ne gund tu girê dî ser çi? Elhamdulillah. Dîsa ez bêjim min gelek bi xêr hatin, ser çeva hatin. Wellahî jiyana me li gund elhamdulillah. Hezar car şikur ji Xwedê gelek baş e. Em hema sade li gundê xwe rûnine xwarê vê xweşiya va çema, vê ava, va kaniya, va dara, va gûza, ve hewayê tazî em li virê em gelek pê keyfxweş in ji têriya şehra û cihê Değişik, ferqlî. Em gelek pê keyfxweş in. Jiyana me ser giya dirûnê ye, li ser heyvancilixê ye, li ser pazî ye. Zemanê berê gelek ferqlî bî tabî. Her malekê mesela me 500 pas hebî. Me pazê xwe êk pa heyvekê me giya dirû, du heyva me giya dirûn. Hemî ji va çiya me pênc şeş hêsir hebîn. Hem me pêsira dewara me dikêşane gundê, dinijintin. Gelek zehmet dikêşan. Vê gavê ew heyvancilixa berê nemaye. Ew pasxwedankirin heywantiya berê nemaye. Pasxwedankirin û heywanxwedankirin nemaye. Kêm bûye. Mesela herêk me jiyana hindeka li ser paziye, ser heywane, li ser giyadûrîne, sikayê çêdikin difiroşin. Ya yekê yan em gele pê keyfxweş in û gele huzûrlî ne cihê me li gunda û em belkî 305 kîlometre ji dûrî Culemêrgê ne. Servîsên me siharê tên êvarê siharê çin êvarê tên her saetê çû hatin çûn jî kêm e. Ema dîsa em gelek pê keyfxweş in, cihê me gelek xweş in. Em ji bawer in ku ew kêfxweşiya we ku her dem li nav jiyana we de cih bigire. Li herêma me de ji gundî hemû mêvandar in. Li gund ji hemû ji yekîtî û ehbabî dostaniya wan heye. Lê gundê we hinekî gundekî cuda ye ber bi ku gundê te yê. Tu biçî kîjan malê hema tu dibê mala te xwe ye. Evê yekêtiya we we hetanî vê rojê ji ku parast, we hetanî vê rojê îna. Em bawer in ku hê piştî vê rojê jî ku her dem hetanî ku bê dawîtiyê jî berdewam bike. We ew yekêtî, ew hevaltiya xwe ça girt û ser çi ye, girêdayê ser çi ye? Îşellah, îşellah dê dewam biketin. Zemanê ku rê çûne û pê çûne, erebe çûne filan van, Bi tune ev milete hemê piya ta tu ço zivistan ba, havîn ba, bihar ba hemê piya ço mala me li vêlê serê bî. Hemî hêj kî şeva tu bêjî belkî 20 10 15 20 mêvana kêmtir me nebîn. Dewam lê hatin çûn vêrê bî. Ji ber wêrê milete hemîşkê mesela pêşiyan hez çend sala wextê em nerabîn û nehatîne ve. Belkî salê 20 kere da sih kere da Em mêvandarî çûne vi gundê jêrî, bi şevê ew tan nevêrê, ew çûne wêrê, ew çûn. Daha pitirê em balê êk bîn, bi huzûra me gele xweştir bîn. Niha jî elhemdulillah. Niha jî kîş mala em çinê malên hebin, nebin, kî bî ten nabêjin eve yabancî mala, eve çawa. Enê hin qeder em boyê ku du miletê ev mentîqa me ya lêwînê baş in. Yanî zêde zêde. Kîş mala tu bi çiyê Zelam mal bin, mal nebin, hebin, nebin, hema çi tiştê hebîtin, xwarin, vexwarin bît, nivisin bît, rabîn bît, rûniştin bîtin. Mentîqa me gele huzûrî ye, gele xweş e. Li herêma we wisa em jî zû e li vê derê ne, em jî ber bi ku kêşana, ber bi ku bernama. Tu kêjan gava xwe davêjî, tu kêjan ji quncikî dizvirît, ji gotina te ew rûkenî tê rastî te. Tiştekî cuda ez ênekî te pirsim ber bi ku erd nasî erdnîgariya li vî gundî. Li gundê Baleka dikeve kêjan taxa lêwînêt li çiqa dûrê Cilemêrgê ye? Gundê Baleka tarîben 35 40 kîlometre dûrê Cilemêrgê ye. Binê lêwînê qewalê dibêjinê. û serê lêwînê bilihê dibêjinê, bilih û binefşe dibêjinê. Mesela ji qewalê dest avêtê zamanê berê digotin lêwîna jêrî lêwîna jorî. Qewalê, nispasê, bêtkarê, elkîkê heta piyansê digotê lêwîna jêrî. Û ji piyansê û jor ve nîşê û baleka û heta ço bilih û binefşe û kîrê digotê lêwîna jorî. Lêwîna jorî. Ve tabi vê gavê ev gencê di zamanê nizanin bê lêwîna jêrî yan ya jorî. Hema dibêjin lêwîn. Hema tabi berê lêwîna jêrî ayrî bî lêwîna jorî ayrî bî. Baleka dike lêwîna jorî. Baleka dikevite lêwîna jorî kevite binê bilehê. Emen bileh û binefşa ji nav derkevin baleka dikevite serê lêwînê. Serê lêwînê. Heta ku berê miletê lêwîna jêrî wa gote baleka wa got welat. Welatî. Welatî. Welatî digotin navê baleka berê digotê welatî. Em ê çîna welat e. Yanî demekî welat mesela ji berê baleka heta vê gavê gundek qedîm e. Ser zamanê gelek gelek ji mêj e jî gundekî gundê bi surmana bî, gundekî qedîm bî. Bêjnê wela berê digotê em ê çîna welat. Welat. Ji qewalê lêwîna jêrî ye û heta jê li tê Piyansê û ev mentîqa lêwîn ye. 35 kîlometre dûrî Cilemêgê ye. Berê hatin û çûna me sûreklî piya bi em ji berê piya çûne Cilemêgê piya hatine ve. Bi geleka zivistanê şekir, ar tiştê xwe jî Cilemêgê piya tilgetî niyane vêrî û gelek pê keyf xwe jî bîn. Bi wê zehmetî û ceke ser koka xwe nexetiyane. Bi wê zehmetê jî gelek pê keyf xweş bîn û nihe jî zehmet e. Nihe jî zehmet e mesela gêncên me mektebê dixwînin, unîversîtê dixwînin, biharê gava mektebe xilas bû, hêj deh roj, 15 roj mekteba wan mayî direvin. Iznê tu eger imza çi em bêjin em çine gundê xwe ser vê heyata gunda, xwezaya gunda. Têne gunda giya durîn palehê diken, şol diken, rê gele saxlem ya. Însanê gunda bî zêde saxlem e. Zaten heta em ji gunda çoyn tu bareke hemen hemen me nexweşî nedizanî. Me tansiyon nedizanî, me şeker nedizanî, me halê nedibû. Me nizanim çi tişt nedizanî, me ev tişte nedizanî. Vê gavê piştî berê rûnê pazî bû. Her malekê neh deh pîstê rûne wê zexm rûn digirtin. Panîr pîsta bû. Savar me dexil çand savar çê ya vêrî çêdikirin. Birinc çêdikirin ve gundê qewalê we de birinc çandin. Te da sênekî birincî û birincî xwe te nezanî ka çi tişt e. Hin xweş bû. Me nokê çandin, me fasolî çandin, baxçeyên me yanî berê vê gavê zebze tê kîloya bacana firotin filan berê xwe kesê nezanîn ka firotina zebzeyê çi ye. Her kesekê bo xwe çandin. Du du mirov hatibana malekê bezî pazê dîna bo ser jê dikê got mêvan bila ne yabancî jî ban me me xelkê mentîqa lêwînî jî ba. Mêvanên me hene çû pazê dîna bo ser jê dikir û danan de be mêvanê dixwe dixwarin. Keyfa wa hindî dinyayekê tanî. Yanî şeva ku mêvan nehatibana malekê, wê şevê xewa wê malê nebû. Malekî xwedî lezî lez dabay Eylê min ê nekirî kar û barê hersê mehê zivistane lemino. Hewalê jorî dixwazî ji min jê ji morane û deşta û jêrî dixwazî tavikê rişî hîrbarane. Eylê kurikî sêdenga li keçikê dikir gazî te malî nelmalo. Eylê heta war û wekozê melwarê biharê te deynekê evro pêde mehelê me baykî danîne ser war û wekozê zivistanê. Hingiv firotin û ji ku moz xwî kirin, mêşê hingivî ji xwî kirin ew tiştekî bezirganî ye, dîsa ticaretê ye. Me berê xwe dayê li herêma wa de li koçer jî hene bajêrê dev re hatine lê yê ku moz xwî kirî yê ku hingiv firoştî hemû jî ew êdî bajêrê gele gele dûr ve hatine ji dev re dev re yanî li Ordiyê li Trabzonê li Rîzê Şirnexê. Şirnexê eva mêvandariya we ku cida ye yanî mêvandariya tenê ku ji deriyê xwe we dikin hûn ji sifra xwe nanê xwe bo wan parva we nakin. Ber bi ku bezirganiyê. Niha ez bawer nakim yekî ku Cilemêrgê biçet li Trabzonê ber bi ku bezirganî bibe mêvandarî, ne ku mêvandarî û nikare piyê xwe ji bavêjet. Eva ji mêvandariya ke cida ye. Tu ew ê me gelên li koçer, li kesên ku mozxwîkir li devra tên li vê derê dimînin. Hinekî behsa wê bike piştî jî tu xwe jî moza xwe dikî gehên givît em behsa wê tiştê jî bikin. Niha 35 sal e, 36 sal e û 34 sal e ev bazirganiya ji derve Ordûlî filan têne vêrê mêşe xwe dikin. Ji terefekê de zarara me tê de heye. Ew ful şekirê didenî. Kiloyan givîne xwe dine bi 10 milyona. Mêşeke we çêdiket nehwêt kilo hingivîne. Ez şekirê nademî. Mêşa min çêdiket 5 kilo hingivîne. Ê milet dibêjî çima eve dene 10 milyon çi çima tu dibêjî 100 milyon e. 100 milyon e. Tê wêrê da zarara hindî em emê moza xwe dikin zarara me tê de heye. Ema roja ku eve 36 sal e, 5 sal e, 7 sal e têne vêrê. Xwedê 24 saeta masê we bedewa ji kîsê me. Panîrê we bedewa ji kîsê me. Xwedê çend ey pazı ser jê ket bara we goşt bedewa ji kîsê mileti bedewa denî. Nîvişk denî, sertût denî. Hem mi tişti hin qeder qedrê we digirin. Berê Xwedê eve serê vi çiyayê Culemêrgî ji Ordoyê têne vêrê. Hemû tehlîke hene. Hemû tehlîke hene tê de. Ser wê tehlîke hemîşkê de hemîşkê dene ber çavê xwe bo faydê xwe. Bo karê xwe. Ew tê nevêrê em hin qeder qedrê wa digirin vê gavê mesela gele cara ha êk te dî telefon vekir got serê min têşît. An nexşeyê me nexweşê me heye. Saet 12 şevê bît. Êkî şevê bît. Kîşkê ji ber de erebe hebî te dî ço ket ereba xwe de li diber doktor Hekarî. 5 penqan jî para jê nasîn. Mazot parasê jî nasîn. Bêjin mêvanê me ye, ji derve hatiye, nasıl olsa miletê ne me nîne jî mêvanê me ye. Gerek em çêkin ku pişte memleketê xwe bêjî tin wellahî bo mihinde binde baş bîn. Ez bawer im em li memleketa bin ew bo me we nakin. Ez bawer im ew we nakin. Ema em ed tiştekî edetekî me hosa heye. Dijminê me bê temala me. Em em li qedrê wî girîn. Em ê qedrê wî girîn, em çi kesê hebît, çi qewmê hebît, çi ezman bît, çi dîn bît, çi tişt bît, çi însanê hate nav miletê me, em wisa qedrê wî digîn, em wisa wî xweyî dikin, em wisa berê xwe didine wî, em heta cara cara çêdibîtin, em miletê me yê lê wî nî ev ê hindî lê. Çi nobê lê digirim şevê. Belkî di sebin, belkî nexweşî heye, belkî çi gele ca çi nobê jî lê digirin û hin qeder bo we baş in jî. Û em jî mêşa xwe de xweyî dikin. Wellahî min hingî vînê me nayête firotin daha bi rastî. Mesela ez 500 kilo, 300 kilo hingî vîn jî ez bêjim kilo bi 100 milyona, bêjin em vanê kilo bi 10 milyona. Ne min çima yê te kirin 100 milyona. Lê nizan yê te ku yê xwe Mesela me erê em qe şekirê nadenî, em çi tiştî nadenî. Heta yê xwe em momê jî nadenî. Em sade helqa denê momê jî mêş xwe çêdiket. Hemû tişt xwe çêdiket. Em bêjim sad milyona miletê me yê Wanê te dî li nava çarsê te dî got bu Hakkari'nin balıdır mesela bu bilmem nerenin balıdır niye 10 15 TL satıyorlar sen niye 30 TL 100 TL diyorsun bêjin. Nayê te firotinê. Ema dîsa em qedrê wa digirîn. Ji baleka yekê derê rûdinê dengê avê tê de guhê te. Ça ku şiba ku û dengbêjeke û ber guhê te sekiniye û bo te dengbêjiya dibêjet. Ya ku bala me vira kêşat li dengê ama ava çemê qetlê bû. Me hevala jî me got em biherin serîkî û çemê qetlê din ka ew çi çem e. Ew çem dengê wê cida bû, li hatina wê cida bû, rengê wê cida bû. Yekê jî ya ku zêde ku bala me kêşa ew navê wê bo çi hûn dimên çemê qetlê. Xwedê ez jî hindî ku têra xwe geriyayim el dinyayê, mesela ev zê Culemêrgê zê belkî deh cihan dî biçe me qetlê boş e. Bihara sa cihan boş e. Hin bi qeder zêde. Tu biçe ber zê tu zêde dengê wî nalî. Ev çemê qetlê ber me de dibêjin mesela zamanê berê heta vê gavê digotin. Hindî ku bîra min jî têtin, min jî alê be. Digotin vê mentîqê her salê Însanekî dikete vê çemê, dewa haşay dewarê dikeftê, ga dikeftê, çi vê digot çemê qetlê qetil dikir. Xilas nedibî. Xilas nedibî. Çi tiştê ketbayê xilas nebî, vêca ji berindê gotiye navê wî kiriye çemê qetlê. Tabi a eve pawîze vê gavê jî eve di ber gundê me re derebaz bît. Dengê çemê qetlê tu dê bêjî dengê şalûlû bilbilan e. Rast e. Û gele car jî havînê ez bi xwe jî milet ez çûme nîveka çemê qetlê berekî mesela berê towe hene. Her me ser nîveka bere li wêrê binivek ho xwe de dengê çemê. Tu dê bêjî dengê şalûl bilbilan e. Yanî dengekî we tu dengê xwe nabîzî. Tu dengê xwe nabîzî. De hinda erda tu biçiye avê pişt pira me tu jê ve ser pirê tu dê bêjî dengê erebayê têt. Min re min re ereba ne tu yê ji virê bê xwe de ne erebe ne çi. Hinda erda gurmên jê têt. Hinda erda dike gum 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 em sûda. Hinda değişik değişik den jê têt. Yanî dibêjin sera hindê gotê çemê qetlê. Belê. Mamê Hesekê jî bextewariyeke we cuda ye jî xweza we û xeyliyeke şîn hatiye ser gundê we, ser herêma we. Ji berê yekê jî hingî bo giha dirûnê ye, bo palê we ye, bo tirpankêşa, bo lasvana. Ser xwezayê tê kurtayê çi bêjî? Tu ew ê biaxive piştî wê ez tu em herin û serîkî wan tirpankêşa din jî. Niha vê geliyê lêwînê tabî belkî gotin bî tarî bît belkî hedîs nebî belkî tu tij nebît bêjin Avdal Umer el Biltûnî dinyayê geriyaye. Avdal Umer el bêjin hatiye serê mila silehê berê xwe da lêwînê yanî miletê pîremêrê me berê eve gotina ata sozên me. Gotiye ez naçime du biheşta. Ez eve biheşta ser dinyaya lêwînê ez naçime vê de ez bin dinyaya biçime biheştê. Yanî tu çi çeşîtê mesela rengê berê xwe de rengê lêwînê, rengê bedanê, rengê bi gundna mehela min bi xwe bedanê ya navê wê li binê baleka me. Tu berê xwe de rengê wê çeşîte gûza ayrîye, yê sêva ayrîye, yê zerdela ayrîye, yê girs qeysîya ayrîye, yê her tiştekê çeşît çeşît rengê wê ayrî ne. Li wê rê xweşiyeke wê en ya gelek xweş ev e ye. Mesela çi îşê min jî nebe ez ma tîme ve baxçe vê derî tirûn me xwar heta êvarê heta êvarê êvarê mesela heta pawîzê behfê tê pawîzê cema çime ve wanê mala xwe. Serendê mesela giyadrûn zamanekî herê kêş me 10 15 palel berberoka bîn. 20 palel berberoka turpan. Me dirûn nivêjê radibîn heta merxeb tarî bî pênc deb her kesekê gurê halê xwe palel berberoka bîn Herêkê jî hin lasvan piş piştê bîn, las rad kirin. Belê. Ê tabi piçe jî ferqiya vê zamanê û zamanê huzûra wi zamanê piçe keyfa însanê wi zamanê xweş tê bîn. Eva pala hero pazê mesel jê dikê herêkê. Jinkê çone nav pala girar bo çêdikirin, zad çêdikirin, goşt çêdikirin. Eva pala seharê û het Ta êvarê tu dabêjî vê gavê wextê dahweta nakin. Tabî sas ekîbî ne bi deng. Eva mirova siharê û heta êvarê duya digot û çara lê vedigêra. Çara digot û şeşa lê vedigêra. Siranê dahwetê digotin heta mexeb. Merxeb jî wextê jor da tatin bo gund an jî lil çoban bo zome em çûne zome. Dîsa du du sê sê siran digotin û vedigêran. Digotin û hindeka vedigêran heta çûne zomê. Em çûne zomê Rabîn neke herêkê parekê nan dixwar nedixwar. Bezîne nîveka zomê di me digote hevşî. Nîveka zomê dahwet girêdan heta saet 12 şevê êkî şevê dahwet dikirin. Û ez pêdê şev veqê Rabîn carê dihane ve ser gadurînan xwe û ser halê xwe û ser îşê xwe û heta ke pawîzê pawîzê de samê giya kêşana xwe û îşê xwe dikirin. Dê baş e Mamê Hesen. Te ser jiyanê, ser gundê xwe, ser xwezayê te, ser mêvandariya xwe ya ku herî ku bo min girîng Te tiştê gelek xweş parve kir. Ez ber vê yekê spasdar im. Ez tu em rabim şine nav pala. Kerem ke Xwedê hez ke em bijin çayekî pala jî vexwein. Erê mam. Belkî şansê me kebab jî hebin em lêrê bixwein. Bazê ser jê kirîne belkî kebab jî hebin. Çi para me ket. Kerem ke. Kerem ke ya Allah. Peymezim dê werne werne werne. Bi mertalê çilgezim her rû sê cara wernê Netrevim û netbezim dê wernê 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 Serkê qerqeşa mezim her rû sê cara wernê Teymez beranê sor e dê wernê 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 Teymez beranê sor e her rû sê cara wernê Serê tacî bi mor e dê wernê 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 Serê tacî bi mor e her rû sê cara wernê Stenbolê şerek zor e dê wernê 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 Stenbolê şerek zor e her rû sê cara wernê. Li Lêwînê ne taxa ku balehkayê. Li vê derê hingî hûn jî dibînin ku xemleke ku bi xwezaya hatiye ku xemlandin ew xêliye şîn, ew destmala şîn li ser vî herêmê ye. Li dem min kekê ku Hecî Şeref e ew jî hingî mezinê vê herêmê ye, mezinê xwe gundê xwe ye jî. Em ê wî pirsin ew ê ku ser xwezaya xwe, li ser gundê xwe, li ser jiyana xwe, li ser geliyê Qawalê û Lêwînê ji me re çi bêje. Hecî Şeref merheba çawan e? Merheba xêr hatine, xêr hatine we dikin, ser çava hatine. Spas dikim em jî bi sax bî spas. Em jî bi nasiya we gelek kêfxweş bûn. Ser serê me, ser çavê me hatine. Em jî bi hatina we gelek kêfxweş bûne. Gelek bi xêr hatine, ser çava hatine. Ji nav malbata we de jî û yekîtî hevaltiyeke gelek zelal xweş hebû. We nanê xwe xwar, we ça xwe we xwar. Erê wela qedîma me we ye, qedîma me we ye. Hecî ez ê ew ê ji te pirsim hingî hûn bextewar in ji ku li vê herêmê ne. Belê. Cilemêrg her der li xwedanê dîrokekî ye, li xwedanê Belê, qedîm e. Qedîm e, yekê ji ku ber bi ku xwezayê jî Cilemêrg zêde zêde tê ziman. Rast e. Îca hingî min got em ji te ji pirsin tu ji gelê vê rê tu ser koka xwe mayî, ser axa xwe mayî. Belê. Tê ji dova hetanî ku îro tê çi bêjî ser wê heremê, ser ku jiyana xwe? Ser wê heremê ez çi bêjim? Herêma cure me ya Lêwinê tayî girêdayî Culemêrgê ye. Herêmeke xwezayî ye. Miletê wê jî miletekî bi rûmet e. Hemî jî xelkê yanî yê xwecihiyê vira ne. Hemî jî ji ê ku di re gele baş in. Xêra yê ku din e û geliyê Lêwinê gelekî gele baş e û gele xwezayê wê jî zêde xweş e. Çiyayê wê hene, avê wê hene, zozanê wê hene. Ji te re bêjim mîna geliyê Qewalê gelî ye heta xwe bigirî dibêje em bêjin te xwe li hudûdê Wanê detin dibêjin cihê bileh û binefşa dibênê. Heta wê rê jî Lêwin e. Hemû jî miletê wê yanî ji gelek qebîletê de hene. Carê de hema heşku hemî xwişk û birayê te wene ha. Çi ayrım mayrima kesekê nîne ku bêjin ez bê ev gewda me ev mam xwe na na tiştê we nîne. Gava ku însanê lêwinê bijît çi bî dayekê û bavekê we bo yê ku tu baş in. Hind qeder çi dibêjin yanî yekîtiya wa hezkirina însana dilê we de heye ya yekî yabancî were eynî jê re saygî digirin yanî gelek baş. Belê. Yanî kes bi navê eşîra xwe xwe nade nas. Na. Bi herêmê. Na bi hema kê li vê herêmê ye dibê ez jî lê winî me. Lê winî. Navê vê herêma ya gelî binê wê gelî qewalê dibêjin. Evet. Heta bêje min gote te li hudûdê Wanê çiya reş ku binefşiya dibêjin. Ew jûrê ve Wan e. Navê vê menteqa me Lêwin e. Hema kê Lêwinê mam xwe re bî gewda bî ya hat camê re kê zaman hatibin. Hema yê vê Lêwinê bêje ez jî Lêwinê me ez Lêwinî me. Hemî kes we dibêje. Eh. Gelekî ku dira jî baş in, gelek saygilî ne, gelekî ji yabancî ya re tu çi bêjî hema dilxwaz in. Belê. Min got hingî piçûkta te zarta te li vê derê ça derbas bû hingî ya ya ku tê bîra te. Tê bîra me wextê ku em piçûk bûn. Xwedê em piçûk bin ew ê dî hebû çi bêjin ev teknolojiya vê gavê tune bû yanî pê gaz cot dikirin ha. Yanî me wî jiyan dikir dexil tavêtin rehmetiyê bavê min bîra min tê cot dikirin pê ga. Cot dexil dest tavêtin bi dasika didirûn. Jiyana me ê niha bûye dîrektor çêbûne, ava tirpan çêbûne, makîne gadirûnê çêbûne. Êdî kes hema hema bêje ew heywan nemane ha êdî kesek. Yanî bêjine genca. Hê jî mesela ew ji direktor û wesayîl erebe hê jî zor derdikevin. Erê taze derdikevin. E taze. Ê ji wê demê we çot kir bi wan gava. Wellahî ma eynî mecbûr bû yanî hezkez mirovekî 20 eyalê û hebane yanî ku tedî milê lêwin yani Kurdistan hemî jî kêm hebe 10 zarokê û hene. Vêrê we ye. Ew jî ana anca sê çar zalamê û hebana û pê gacot kirbana û dexil çiyan ancak îdare dikirin. Ev vê gavê ne heyvekê şol dikin, hezkê sed însan jî pê îdare dikin. Hec Şerefên gît û geliyê qewalê. Belê. Çiqas ku ber bi ku xwezayê were ziman, ber bi ku mêrxasiyê were ziman, ser evîniyê jî çîrokê gelek e. Heye gelek çîrokê lêwinê jî hene, evîniyê jî hene, ewekî Belkî te bêjî gulê bîtêne dîwan û Eshed axa hawata wê stran pê gotiye geliye qewalê nizanim çi dengbêj dibêjin e ew jî çêbûye ser evînî jî lê çêbûne e. Tê tu xwe ser evînê çi dibêjî? Welleh ser evînê ez dibêjim ez çi dibêjim? Ne ku evîniya Eshed û dîwanê û bilî bineşe ya binefşa narî û cembelî memûzîn ew na. Na. Bi çavê te evîn çi ye? Bi çavê min evîn tiştekî gelek baş e. Ez çi dibêjim, evên kî be bila be hem evîna yanê evîn gelek çeşîtê evînê jî hene. Rast. Yek evîna însanê bên du însan ji hev hez kene ew evîn e. Yek evîna însan bi xwezayê evîn e. Yek evîna însanetiyê mesela bi hewayê evîn e. Bi ser doza xwe. Doz, doza xwe evîn e. Ew ne min got gelek çeşîtê evîn e. Ne ma evîn ku bêjin qîzikek û kurkeyê ji hez ji hev bikin ew evîn e. Ew jî evîn e. Evîna dil jî heye. Evîna dil jî heye. Eh, evîna dil jî heye. Erê. Tu ser evîna dil çi dibêjî? Xwedê evîna dil em çi em jî xweşiyê dixwazin, qenciyê dixwazin, başiyê dixwazin. Em hez nakin çi erda xwîn birijî, çi erda nexweşî çêbî, çi erda yanî çunkî em misilman in. Ê xeyrî misilm jî dinyayê de zaf in. Pêxemberê me emir kiriye gotiye Rabbil Alemîn gotiye Elhamdulillahî Rabbil Alemîn ku her kesek Xwedê ji hemû kesan Rehman û Rehîm e. Gotiye hûn jî yê ku re baş bin. Daha daha ez jî hewe re baş bim. Ku em insan ji ê ku din re baş bin înşallah Xwedê jî me re baş be. Lê bawerî me ser wê ne hêvî. Em ji ber wê yekê hêvîdar in. Û niha hatine giha dirûnê. Belê. Em ê niha ez û te em hêdî dû ber bi ku pala û Bila keyfa te. Biçin ka xebatê wan çan. Wallah xebatê me zarok rêzek bi tirpanê didin û cayê xwe kom dikin û ew jî. Em ber bi ku hevala biçin ka yê tirpan kêşe lasona kewçin. Xweza lêwînê kir ya bolehka kir ku em ji vêrê dibînin mesela hingî ew xêliya hişîn û ji vêrê gayê xwe didirûn. Ev giha dirûn tenê karek nîne. Gelek. Çandeke jî, kultureke ji bo e. Yani ew hevaltiya û yekîtiya we hûn ji têne vê derê bi devê ken, bi hev bi çîrokên xwe hev behs dikin û ji hetanî ka we karê xilas kir. Tê ser vê yekê çi bêjî? Ser vê yekê ez çi bêjim? Berê an he dirûna vê gavê ya berê nabite. Wexta ku ez zarok bûm bîra min tê me palê tirpanê mirê wanê me re dihatin. Digot nê padnosî. Ya em biçûk me digot gava ka me got ka çi kes in ka çi ew jî insan mîna me camêr bûn xwe re dixebitîn. Ya cara 10 15 tirpan hev re lê dan vêrê 100 metre diçû paşê disekinî. Hani ew nemaye. Ew hingê xweş bû me pey ya top di ewa digot top ke xurum ke wisa digotin hani ev kelîma wextê ku ez zarim ew devê min wax min fên kir ya ez minê wan cihê wanê wan nizam baxim xwedî devê palê me padnosî bûn digot heram fir dawere her dawere aha hey ew kelîma ma bîra me ez vê bîram tu çawa bî ez we fêm mitiyem em zarok bûn got kuro me re ava sar bîne Aha kelîma mal bîram em zarok bûn. Erê wallah gelek xweş bû. Ew dî herêmê her devekî ji her cihekî li deveke cida ye. Erê wallah. Erê erê her gund heta tu xeberdanî em bêjin çi ev me got menteqa lê winî em du gund wekî hev na iştexilin ha du gund axivna yanî belkî ferqî tê de maye ha. Erê rast. Her gundek mîna xwe daxivît gundê dî mîna xwe daxivît. Eh ew rast e. Rast e. Cotkarî ji hingî yo ku bo gelek gelan ku ber bi ku aboriyê jî ber bi ku jiyanê jî cotkarî ew çîfçîlî ew çandin ew ewî dî hemî hunerek e. Çandeke cotkariya gelo lêvînê ça diçe pes xwîkirina wê cotkariyê çandina zeviya Ya berê an ya niha? Ya navberê ya niha jî tu navberê de çi ew ê? Navberê de gelek ferq heye. Ya berê bîra min tê ku wextê cot dikirin ew cot dexil diçand. Dexilê xwe tînan pê daskê didirî û tabe nava bêderê heywan ser digerandin. Digot ne gêre. Pê heywana vica ku tê bîra min 10 heywan ser gêrê gêrê dan babê min xwe çêdikirin zehta êvarê. Êvarê dexlê xwe da rexekê bêder gêzî dikê ew hemû bi zora milê xwe bi destê xwe ew ka pê şenê pê milê be tilavê tavê ce bat hat bar ka dibir dexil mat cih de. Ew dexil gava çû pişingê pê bêrikê tilavêt toza wê jî çû pişingê serat hebû. Genim serat dikê temîz bû. Piştingê birine malê vica tê de bîra min dayika me şuştin zihat kirin ser pelasa ser berê berik hebûn. Ser birine aşê aşê kevir bû. Aş dihêran tîna me dikir ar me dixwar. Bîra min wet tê. A niha xweş e. Niha mesela ji xwe em niza ar çi ye. Diçim dikanê parê xwe demê arê xwe tavê me pîqa bitê me her nizanim eyalê me yê genc nizanin ar ji ku vetî ha. Dê nan dixwe nizanin ku vetî ha. Ema berê me zanî cotê xwe me bi destê xwe dikir ku tê bîra min bavê min cotê dikir. Hemî kesê ne ez bêjim bavê min tenê. Eynî pê gavê xwe pê xwe cotê xwe dikir pê pê heywana ser digeran hûr dikir mînan hem patos heye vê gavê. Eynî we dexlê xwe bi desta jinka şişt tabi te zihat kirin kine têr kir bin aşê pê aşê kevir. Avê avê digerê aş. Av tata ser ew berê mezin ew berê hezîmet we çi kirin binê û per hebûn avê lê da per ziviran dexil têra dikir ar me tîna mala xwe xwe. Vê gavê tu bawer bike erê te got teknolojî baş e bes hav gencê me nîve nizan ar çawa çêbî. Ew kesên ku bajêr jî bajêrê mezin yê ku ber bi ku milê Rojava vê Tirkiyeyê. Nav jiyana wan nav beton û diwaran e. Ser asfaltê ye. Haja wan ser axê û hêşînayê giya genim e nîne. Gotina te te got hinê xortê me nizanin. Ne nizan bawer bike. Ew nanî dixwin lê nizan ar kî derê tê. Nizanin kî derê tê. Ha ew nexweş e. Gelek kesên mesela kesên ku li nav bajêrên mezin yê ku emrê te da. Belê. Îda malê xwe rûniştine. Heke ku her ji baxçekî wan hebe ji çend dara av din ew e. Wekî de tu şolan çine. Tu hatî vî emrê xwe tu hê jî tirpanê tu hê evê dî. Keyf e. Eşqil midde. Besa wê tiştê bike. Xwedê ema ku zarokî me ev şolekî ew wisa me eşq an haya bim ez genc im. Ha dil çica pîr nabî dil bêjî ez hema ka. Ha rê min spî bûne emrê min çiya tangavê şêstê ye şêst kêmêk e. Ev 58 an 59 Ez hê bim, ez ê sibê ziyaretê bim ama çû. Yani tu dê dilê min hêj 18 salî. Dilê he he dil 18 salî ye, dil genc e. Ya ku her girîng jî ew e kesên ku dilê min xweş e. Dilê wî xort nebe, dilê wî ser hemdê xwe ser piya nebit. Ew laşî wî û emrî çiqa ku xort be jî. Wala rast e. Bê feyde. Wala wala. Şükra min ji Xwedê heye, ev vê gavê mîna xorta me. Emrê min ez bêjim dilê min hê bête min sibê tê cantir be sibê here xweştir şol ke. Dil dibêjî ta. Ama ez eynikê mêze dikem. Ço ye pîr bûye. Na na. Erê Xwedê. Dilê te xurt ew besî me. Daxwaziyê me jene hê jî. Belê. Emrekî ku xweş. Amîn. Xwedê ji we razî bî. Xwedê emrê we jî dirêj ke. Jiyana xwe de her dem û bi kenê rûyê xwe nê ken û devê xwe nê xweş, dengê xwe nê xweş tu bimînî. Lolo hawar delal hawar delal hawar delal loy loy lo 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 loy tu delalî Lolo bavê şukrî sarê sîqan ma qulêm nav nîşan wezê sê cewatim gidyan Lo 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 tu nel malê. Belê cara çara min berê xwe dabû xirabê gunda maye bê semyan û loy loy lo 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 loy xir û xalî lo lo hawar delal hawar delal hawar delal bê tu delalî la oy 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 xey. Lolo babê şukrî sarê zîqa xwedê kulekê mêxîte mala va Romya guleka lê dabû li bejn û bala babê şukrî sarê zîqa min nezanî xwedê zanî birîna wî kurî xedar e xwîna sor û narincî jê dibarî belê wezê neketîme bi heyra kuştina egîdan û xweşmêra wezê ketîme bi heyra wê heyrê. Xwedê zane cotê xanima nava koma xulama da ji xwe ra kozik û melûl mayî lo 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 loy kurd nalî lo lo hawar delal hawar delal hawar delal bê tu delalî ber xwe xeyb. Lolo hawar delal hawar delal babê şukrî sarê zîqa wezê naçime çemê lolo lolo bi şêriyê Belê min ê bala xwe dayê serê vê sibekê ji berê vê barê va kelek û kelevana mala xwe xirab ke kelekê xwe berdane Lo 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 li dû gemiyê Belê min sûnd xwarê piştî babê şukrî wezê naçime çi zozana zozan xweşî law Lo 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 li koçeriyê Lo lo hawar delal hawar delal hawar delal Bê tu delalî law Xey. Belê temaşevanên hêja em hatine mêvandariya xwe ya ku lêvînê dawiya wê mêvandarî me vêrê qediya. Me ser ku xwezayê, ser dengbêjiyê, ser mêrxasiyê, ser ya ku herî giring ew xêl ya ku şîn Li ser vê rûyê erdê bû em hatin me destê xwe da rûyê wê xêliyê. Bi vê xêliyê jî em pê zanebûn ku hê jî yekêtî, hê jî hevaltî ne ku ser tirpankêşî, ne ku cotkariyê. Li vê derê ji dil da. Ew dil jî li ser rûkeniya wan mirov şahidiyê dike ku li vê derê hê tu tişt nemiriye, her tişt ser piya ye. Bi hêvî û baweriyên bernameke din xwe baş binêrin dema me.